شاندەیەک حکوومەتا بەگوێز ئا سووریێ و پارێزگارê Hesekê ku bi hev re Nûretîn Ehmed serdana stasyona Elok li Serêkaniyê kirin. Ev serdan ji bo wê yekê ku bi awayekî fermî aktîvkirina karê stasyona Elok bê ragandin û êdî av ji bo Tiltemir û Hesekê bêşandin. Li beramberî vê serdanê jî xwepêşandan hat kirin. Hat ragandin ku ew kesên derketine kolanan ji dê razorîne. Niha serdan li Serêkaniyê dihatkirin ji aliyê şandeyê ve û parêzgarê Hesekê Nûretîn Ehmed bi taybet stasyona Elok wê bihatana vekirina wê bi fermî çêbûna wê ew bihatana ragandin. Dîmenên ku li ser ekranê jî dîtin bi taybet ji alî hinek koman ve rewşekî wisa derxistine pêş ku bi taybet li dijî Kurdan gev dixwin, li dijî şandeyê gev dixwin. Ev çend roje, ev her di rojev de bû. Hin komên ku kom bibûn, daxuyanî didin, destê wan de çek hene, gefan Kurdan dixwin. Bi taybet vegera Kurdên Serêkaniyê ê ku bi darê zorê koçber bibûn, dema êrişên Serêkaniyê çîbûn 2019 şûn de li van heremên ku dewrûbera Hesekê bicihû bûbûn ev koçber, hîn çadiran de ne, kampan de ne, vegera wan di rojev de demên pêş de dibêjin wê vegera wan çêve ev kom jî niha bi vî şêwazî derketine gefên wisa metirsidar dikin, gefan li Kurdan dixwin, li şandeyên dixwin, rewşekî wisa aloz derdikeve pêş li heremê jî ev diqewime.